Dîmenên yek ji davetên Geverê ye ku ev navçeya Colemêrgê bi davetên xwe yên qelebalix û rengîn navdar bûye. Çi li gundan be, çi li navenda navçeyê di davetên vê deverê de dîmenên balkêş derdikevin pêş. Coşek gelek pir mezin hebû li bütün metropolê Tirkiye, li Kurdistanê, Kurdistana Iraqê ya Başûr ya Bakur mêvanê wan tevlî û şahiya wan bûbû. Li Ewropayê mêvanê wan tevlî û şahiya wan bûbû. Şahiyek bi nav û deng bû rastî. Yek ji taybetiyên davetên Geverê jî xemilandina bokan e bi zêr û zînetekî yekcar zêde. Gelek caran davetên Geverê ji ber zêdebûna zêr û pare û şabaşan dibe mijara medya û torên civakî. Ev davate yanî li bajarê Kurdistanê, li Kurdistana Iraqê hatin mêvan gelek hatine, li Îranê hatine, Stenbolê hatine, li her derekê însan hatine vê derê. Ji ber vê hindê em gelek gelek kêfxweş in ku em van însanane jî bi coş daveteka gelek gelek rind rê bibin. Em jî kêfxweş in û em gelek gelek spasiya Roda TV jî dikin û dibêjin xêr hatin ser çawa. Piraniya xelkê navçeyên Gever, Şemzîna, Çelê, Colemêrg û Robarokê xizm û kes û karên wan li Başûrê Kurdistanê jî hene. Ew jî dibe heger ku di dawetan de xelkê Başûr û Bakurê Kurdistanê bigihin hevdu. Wala me çi qerebalixê çi kusa nedîne. Bes qerebalixe belê ma ne eve jî mala qeb nabû denge mala qeb hesabe. Hem jî ser xatira wan yê hate yeş Îranê hate yeş Ewropa hate yeş Kurdistana Iraqê hate pîrozbahiya bî kuzawa. Dawata gelek a pêk û pêk û gelek a xweş e em gelekî pê keyfxweş bîn. Em min new'et mirova me dîtin hindek mirovê biyanî jî me dîtin nav de. Wextê xwe meşmêje nedîbîn hindek Îranê hatin me dîtin, me ji mêjeyê ku dine dîtî. Em min miletê xwe me yê ku dît em li vê. Davetên Geverê û navçeyên dewrûberê heta çend sal beriya niha jî sê heta çar rojan berdewam dikirin. Lê di van salên dawî de ji ber zêdebûna hejmara davetan êdî her davetek rojekê yan jî rojek û nîvan de xilas dibe. Şewket Erkî, Rûdaw.